Dîsa Kurd dibêjin bera mero di avê de bixapise, bera mero di pira nemerda de derbas nebe. Ama hangi yani miren fetsandın di ava Kurdê qençterê û çêtirek mere bi hacetî kesekî nemerd bê, kesekî xirab bê, kesekî bêkêr bê. Ava jî tê gotin wextê tu bixwazî xizmetekê ji kesekî bixwazî xizmetek kesayetî bê ya xizmetek netewî bê, malperwerî bê, di xizmetekê ji yekî bixwazî çavê te tê nabire tu dibê filan keso xirab bê wê neke. Ji ber vê dibê mere di avê de fetisî bi çêtirê mere pira xeraba derbas bê. Derbas yani çêtir ji bo wê. Mamoste pira belkî gelek şo Yusuf Şêxê dinivîsîn yanî wek tevît Sûriya bu got were mezelê pira Cisrê. ji bo temaşevan nas ki naxwaz dixwazim ji xwe timî mêvanî. Pira ew cisr li ser çema çê dibin, li ser aver çê dibin. Belê.